Gotinê pêşiya amadekirin û pêşkêşkirin Mustafa Bîlan. Karê xwe bike bi wext, rûne fena xatûna li ser text. Diza ji diza dizî, erd û ezman tev lerizî. Mala li kerekê, herro li derekê. Ji dînara hero 14 Nîsanê ye. Dîna mala xwe ji derdê nebaliga bar kiriye. Nivişta bê tişt, xwediyê xwe kuşt. Li kerê mirî digere ku neelacê ke. Xwedê meriya şaş neke. Bi şaş kir jî bi erdê re kaş neke. İbret bigire ji halê kerê, ji eslê xwe ve nagerê. Serî bixwîne ji ber zimîne. Merov bi zimana digê ezmana. Kî şemitî, ew şewitî. Hevalê nigê şemitî tune ye. Ziman û leqleq, serî û teq-teq. Nigê kera ket qondera. Berde bira qafê gurît bin kum da bibîne. Jinê malê bûn çar, zebeş zor da hatin xwar. Zimanê xwe bibire, ciyê xwe bikire. Nexweş e, parîşeş e. Bibe kuşkê newala, mebe mirîşka nav mala.